Serxwebûna mirîşkan. Li welatê me Xerza dîkek hebû şehreza. Rokê ew çû nav dîka ji wan re got hê dîka. Rabin bêjin mirîşkan bes xwe bidin enîşkan. Dîk û mirîşk bûne kom berê xwe dane cem bom. Leşker tevde bûne lek, hin çeleng û hin kulek. Berê xwe dane çolê, tevlî koç û tev êlê. Teyra dîko nagihan hatî leşkerkî giran. Tevde firîn ji malan, berê xwe dane balan. Ew jî li hev bûne kom. Yekî rabû gote bom. Ey padîşahê teyran, wey serbilindê Tûran, rabe ser xwe tu mîro, ji bo me bêje îro, ev leşkerê bêjimar gelo heye jê zerar? Bûm kenî û gote wan, bakin bazê pehlewan. Hudhud rabû serefraz, wî çû bilez gote baz, Go rabe ey tu bazî, şeh te îro dixwazî. Baz çû cem şeh li banî, destê xwe li ser hev danî, Go ey xwendekarê min, zû li min ke barê min. Bûm gote bazê xwînxwar bilez rabe here xwar. Bazî rabû weke şêr, firek da xwe hate jêr. Bazê terî bi rêşî hate cem dîke pêşî. Destê wî girt û hejand, nitqek jê re dirijand. Olan sen nerelisin, go em xelkê Bedlîs in. Sizin burada ne iş var, dîk xeyidî lê da dar. Bazî şehda xwe anî, dîk jî darê xwe danî. Go bi zor û bi gazin em heqê xwe dixwazin. Baz got kî ye serleşker? Go tu nizanî ey ker, ez im paşa, ez im mîr, ez im şahê cihangîr. Bazî çû cem dîkê dî. Dîko ew jî wekî wî. Tevan go paşa û mîr, kesî nego ez wezîr. Nefer bûne yuzbaşî, heta giha ê paşî. Bazî rabû çû banî, li ber destê bûm danî. Tilûr tevlê bûne kom, qale ya eyyuhel qewm, ev hatine ji mala xwe, divên îstiqlala xwe, bûm go bazê dilawer, gelo kî ye serleşker? Go tev paşa û mîr in, bê wezîr û gizîr in. Bûm hêdî rabû ser xwe, taca xwe da serê xwe. Go bi taca serê min kes nîne hemberê min. Rabin wek pehlewana dê em herin ser wana. Hatin teyrên dû birak, bakirin kund û qirak. Go hûn werin binêrin ka em îro çi mêr in. Dîka xwe da enîşka, bû qîrqîra mirîşka, go fermana we rabû, koma we ji hev bela bû. Êko kuştin êkoman, hatin gundan bêguman, wan jî weke me kurdan destê xwe ji ber xwe berdan, elok û totîk û qaz, tev de bûne belengaz, tev de ketin koxê reş, çîroka me ji we re xweş, wek Seydayê Cegerxwîn hemî bûne dilbirîn.